بله املا مالا حفظلا کتوم که جزانینگه هفراته دست پیکی دا اجبر پاروکرنی خویه لسر مدیا جواکی که ام بیجن دناو دا هم شورشا ایلونه و وینین نمر بارزانی ملا مصطفى بارزاني وسروك بارزاني پاروکر بو اجبر وان هنجتا جزانینگه اول هات بو در کرن پشتراجی ده پنجه مهدا هات بو دست سر کرن به همان هنجته و ده مهدایی سربست هات بو بردن او پیواجو چوا دست پیکر او ام بیجن ده بن چاو دا روش چوا در باس بو امه به حفظلا کتوم را بنرخینن امنها لمالاوی العزیزه لمالاوی نه جارکی ام بیجن سلاو بوده سلام ماموسته چوا بو یعنی تبکی برتکین جبو پاروکرنین تا چوا دست پیکر زانینگه چه هنجت نشان دایه که جبو تج کار دور بخن و da binçav da pevajök çavaçu. Kusurumdan verin Kürdemin zafrında az Türkçe bejim. Şimdi öncelikle herkese selam olsun. Selam bu herkese. Eylül ayında 11 Eylül. Deheyva Eylül'de yazdayım mehi min tiştek belav fikir lisser Nemir Mela Mustafa her vesa alaya Kürdistan'ı her vesa biji Kürdistan min tişteki vaha belav fikir bu tane de sosyal medyada min de malpara khoda belav fikir bu tişteki vaha hesam bu piştra dev Instagram WhatsApp ejde min belav fikir bir hoca لوی داری یک جن ماموستان چو لای رکتوری و شکایت لمن کر ببورن. Ondan sonra süreç başladı. Piştivi rojaf çebu. Uyarı cezası verdiler. Kendilerine uyardım ben. Persin ve hervesa gutun tuye beys zadan lemin juan ragut. تشتكي مشروع هروسانة تشتكي سوتشا وهروسا آزادية من يا رادر برينيا وهروسا قريداي كاري من نيا وهروسا الجزاكو إن جي بحث دكن تشتكي باشتين ورسا دبكو بباب كيشيك دبلوماتيك اللي وانا جمن قبول نكر وهروسا من اعتراض كر وانا جي رد كر بشترى من جي ميديا رقود سباز جبوانا كوغود لمن قرتو حيانا جي هات وبشتيوي از قرتم رجع حينيه دم از چوم کو دبستانی گروپک پشت من دهاتن اشو منا و او داخو جبر کو من دزانی و تشتکر و بده دم چوم کو ادا درکتم من دری گرد جبو کو کشک چنه با yani grupek dixwastin êrîj bikin serta yani li dûf min dihatin min wa hezir dikir min dergeh girt min dizanî ku wê bên wê derê min jê re gotin ku renga şiddet li ser min bêkirin eger keşek şêva ez dê heta dawiyê bergiriyê bikin qiştre deng hatin tiştekli dergehî dikirin yani gerekli tedbirleri almıştım. Min jî xwe amade kiribû temam. Piştre min dekan bey ew berêze min dengewî bihîst. Güvenlik görevlileri oradaki durumu kesên ku parastinê dikin hatin gotin heval bi şêweyekê wiha hûn nikarin bikin vêrê dibistana güvenlik görevlilerine hitaben ji wan re got bihêlin gelî gencan bila karê xwe bikin piştre gotin difira dema terorist nevê sloganên wiha gotin dê sosyal medyada tiştekî wiha kiriye û piştî wê ew grûp çû derketin lê memur beyler gelmişti polisler hindek dengên dî hatin polîs hatin newê derê gotin em ê te bigirin min jî dergeh vekir û ez çûm digel wana دوی demêde keşe tiştek nebû keşek tiştek nebû kapıma gelen lê ew ên hatine ber dergehê me quta xwendekar bûn yan jî nebûn nizanim ew li derve bûn saldırıda bulundular hatin hêriş kirine ser ofîsekê lê dem ji ber ku ew lehî li cemin bû tiştek çê nebû yek ji wana tiştek li min xist lê min du firez zanî çûme ji aliyê doktorê û çûme emniyetê piştî jî min îfade dawana li emniyetê baş e piştî wê demê
تو çavarayı çidiki û tu yê çi bikî di heqê xwe de tu yê çi bike yanî demek vekir û awayekî hiqûqî lêpirsîn wê bê kirin û her wiha di karê xwe jî de tu vê bûma behez bikin berî ku bêm girtin û binçav kirin bi awayekî resmî ji min re got ku nivîsîneke fermî heye ev lêkolîneke îdarî ye her wesaya mehkemê jî dadweriye ew jî heye. Yani bunun yani nereye varacağını bilmiyorum. Çeki ve digeki deri esne zanim birasti hak ve hukukên min jiyane spas ku xelek jiyane bergiriye bundan da geri adım atmayacağım hiçbir zaman. Es pengaveki paj ve navêjim li divêyekê de çawa bibêjim ku idari soruşturma kapsamında açalım. Lêkolîneke îdarî heye ez vê dipirsim. Paylaşımlar genelde evên te belav kirin bertekên mezin çêbûn xelek dibêjin ku carekê dî neke tu carekê dibê min carekê dê kirin min carekê dî belav kirin hebû weke min got heqê min e û meşrû ev belav kirin ez ê her car bikim ji ber ku sosyal medya alanekî azad ji bû ku ez fikrên xwe divê de belav bikim platformeke başıma şu gelecek diye beri tutamam kendimi. Nikarim xwe bigrim ku belavkirinê divê derê de nekim evê jî bipirsim ez bi awayekî giştî di nava civakê de hem bertek hem jî dijayetî hatin wiha bêjim bertek çewabûn min dît û ez dematim berçav kirin ji bo wê bû dibînin ku ez hatime azadkirin û mehkeme 21 Şubatê wê were kirin yekem belê destek bi rastî jî ez wiha lê çaverê nebûn lê eva hat ji bo Kurd û zimanê Kurd û bû hebûna Kurd destekekî wiha heye piştevaniyekî wiha heye wiha hildisengînim ji ber ku ez takekî Kurdanim wiha ez şeref dibînim ev ji bo şerefa Kurda û Kurdistanê jî ez şanaziyê bi vê yekê dikim ji ber wê yekê jî ji bo piştevaniyê ez gelek spasiyê dikim gelek hestekî xweş bû ji bo min roja yekemîn nîv saetê ez rû niştim û min giregirî û min got bi ez nebitenê me wekî min bi milyonan bi hezaran kes heye naxivin renge nikarin bêjin û xelek jî renge piştevaniya wî nekin weke dawî tu divê çi bibêjî min divê bibêjim Kurdî hestê min ê Kurdayetî ez ê pitir bihêz bikim bu Kürdî bilince ve şuura ev hesta Kurdî yekem pengava min bû û hewildanekî wiha çêbû hestê û şuur ka çi bê hûn ê bibînin tu bihêztir bikî bêguman kutum ku di pêncê mehê de hatbû deste serkirin û dere giştî de piştî ku bertek li sergirtina wî hatbû nîşandan ji ber boçûnên xwe li ser medya civakî parve kirbû lê di dehê mehê de jî serbest hat berdan hat tehliye kirin lê hem doza wî ya adlî hem jî ya îdarî berdewam dike ew jî dibe ew her du pêvajo jî ew jî çarçoveya hukukê de li dû maf û azadiyê xwe berdewam be û dibêje helwesta min heman e tu car jî naguhêrim tenê ji bo ku hem Kurdiya xwe pêş bixim hem jî wê helwesta xwe xurttir bikim ji niha û pêvacî ez ê hewlê xwe berdewam bikim.